من çiştekiriye dünya te berî xwe ji min gihastiye. Eşq û kenên kiriye şîn girî dora min digerînî tu awrê tarî. Bi hewas û dil min rih dida te, ji wê şabûna min ketî nav benda, bibûyî hezkirî dünya. Dev sakolê min te min nivîkî, min vî alî wî alî tu verê dikî. Ji bo derdê te ez xema dikim, tu jî ser hêsrê min dikenî dünya. Riya min wê çawa riya te de here, ji av û xaliya min tu bêşêkirî dünya. Were wan kevre ji pêşa xwe bavêje, heşê xwe topî ser hevke dünya. Dünya têr tijî te birçî hîştin û bi xwe birçî mayî dünya. Bizan be, çi jî bînî serê min, ez tevî geriyê bêbexta nabim. Ez wisa hatime, ez ê wisa jî herim herim herim. ورد العلم الديارات ديار السرمينم تاوكتي قرجدا خاشوتي قولي بابي مام دلار